دمکه ده کل ترکیه بحثا پروسه چارەسەری جارەکە دن گرم بووە ئالیین سیاسیین وی وڵاتی بداخویانین لە دژی هەڤ هەلوەستە خو نیشان ددن. سەرۆکۆمارê تورکیە ڕەجەب طەیب ئەردۆغان ئالیین دن بە تێکدانە پرۆسەیە تەوانبار دکە. مەهە پێژی تەکەس دکە و ئەو ڕێ نادن کەسێکی پرۆسەی خراپ بکەن. دەم پارتی دەسەڵاتە ژی بە دروتیە سوژدار دکە و دەبێژە ئەو پرۆسەیە وەکە وەسیلەیەکێش بۆ ئارمانجێن خوێن سیاسی بکارتینە. دەم پارتی ji دەسەڵاتê xwest êdî Kurdên roj avayê Kurdistanê tehdît neke. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Serokkomarê Tirkiye'ye li Melatiya Bakurê Kurdistanê. Bu muhteşem kalabalık bunun için burada. Behsa pêvajoya çareseriye û astengiyên li pêşiya wê dike. Örgütün Suriye'deki uzantılarını kışkırtarak Arz-ı Mevut peşindeki... Bi teşvikirina alîgirên rêxistineyên li Sûriyê piştgiriyê didin armancên Siyonîstên ku li navçeyê li pey berjewendiyên xwe ne. Wate wan hemû amorên xwe yên berdest xistine tevgerê, derew, provokasyon, bêbextî û dezenformasyon. Armanca wan zelal e û ew jî sistkirina wê pêvajoyê ku heye. Wekîlê Serokê Koma MHP li bajarê Wanê got, banga hilweşandin û çekdanîna PKK hemû pêkhateyên rêxistinê li xwe digire û rexne li Hesedê jî girt ku hewl dide astengiyan ji pêvajoyê re çêke û İsraîl jî bihandana Hesedê tometbar dike. Altına kalın çizelim. Bu süreçte Bila em bi zelalî tekez bikin. Ti danûstandinek, rêkeftina jêrbijêr, paket û imtiyazek di rojevê de nîne û nabejî. Ev pêvajo bê navbênkar, bê qutbûn, bê tubergiraniyê, bê danûstandin û ajendayeke nehêniya. Dem partiyê di daxuyaniyeke hevbeş de li gel çend partiyên çepgirên Tirkiyê rexneyan li desthilatê digire û dibêje. Desthilat ji danûstandinên derbarê dayîna statûyeke bû Kurdan li Sûriyê nîgeran e û şûr ji kalan derxistiye. Amaje bi wê yekê jî dide. Gotina Erdoğan di ahengên melezgirê de ku got şûr ji kalan tê derxistin û daxuyaniya Bahçelî ku amaje bi rêkeftina di navbera hêzên Sûriya Demokratîk YPG û Şamê de kir û got eger pabend nebe destwerdana leşkeriya hevbeş dê rû bide. Bi zelalî diyar dikin ku pêvajo çawa ji aliyê desthilatê ve wek amûrekê tê bikaranîn. Tirkiye YPG wek baskê PKK'yê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê dibîne. Niha jî ku hikûmet ji bo pêvajoya çekdanîna PKK kar li ser çarçoveyeka yasayî li parlamentoyê dike, dibêje ku divê YPG jî weke PKK çekan deyne. Qonağa yekem ya operasyona li dijî Daişê li Kampa Hol îro bidawî bû. Hêzên ku beşdarî operasyonê bûne ragihandin ku 11 endamê Daişê li kampê hatine girtin û hejmarek ji şebekeyên terorîst ku li kampê bûn ji nav birine. Hêzên ku beşdar bûne şervanên YPG ne yên Hesedê ne û hevpeymaniya navdewletî alîkariya wan kiriye hêzên Amerîkî. Roja înê pêncê vê meha Îlûnê hêzên asayişê li nava wê kampê dest bi operasyoneke li dijî terorîstên Daişê kiribûn.